Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me tade li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serkeve. Rewşek li Rojavayê Kurdistan heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîd man heye li pênaw parastinî xakê Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz, hazir bibin bi proje, hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan li her şûnek bin, silav û rêz ji we re. Hozan Efrînî careke din bi xelekeke nû ji bernameya Rojavayê a di Dengê Gelê Kurdistan de bi we re ye. Niha 25 2019 katjimêr Du û şeş xulek em dest pê dikin bi bernameca xwe. Bernameya me derbarê Roja Zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê û li gelek şûnên ku Kurd tê de bi tîpên latînî bi taybet ke dinivîsînin û bi kar tînin ev roj hatiye pîrozkirin. Li ser vê rojê mijara me ew e Gelo çima tenê li Bakur û li Rojavayê Kurdistanê ev roj tê pîrozkirin? Gelo li Herêma Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê bi taybet ew ku pîtên erebî dinivîsînin û dixwînin çima girîngî nedan vê rojê? Yek din Bi giştî ziman çi ye ji bo mirov? Ziman girîngiya zimanê kurdî bi taybet ji bo gelê kurd wê çi bê, çawa ye, bi çi rengî? Em ê bi du mamoste ên li Rojavayê Kurdistanê re em ê gotûbêja xwe berdewam bikin. Li Girgêrekê mamoste Biredost Mîtanî zimanzan û mêjûnasê gelê Kurd bi me re ye. Her wiha birêz Saed Mihemed mamosteyê zimanê Kurdî û wî jî zimanzan e li Qamişlo ew jî bi me re ye. Her du mamoste hûn bi xêr hatin. Destpêkê em ê ji mamoste Biradost Mîtanî Zimanzan û mêjûnas ê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li Girgêlekê em ê guhdarê bikin. Mamoste Biradost Mîtanî di destpêkê de hûn bi xêr hatin ji bo bernameya ji Rojavayê yê Dengê Gelê Kurdistanê. Fermo Dengê min hat mamoste. Selam mamoste Hozan. Mamoste mamoste baş e. Mamoste yanî hûn wekû zimanzan û mêjûnas dîroknasê gelê Kurd yanî we gelek lêkolînên xwe derbarê zimanê Kurdî derbarê dîroka Kurdî pêş xistiye. Gelek hewldanên we hene, gelek xebat û kar û îşên we di warî ziman de heye. Gelo hûn roja zimanê Kurdî çawa dinirxînin ke niha hûn li Rojavayê Kurdistanê ne fermo mamoste? Belê. Zor spas mamosta Hozan, ez spasiya te û keda te dikim û ez spasiya Radyoya Dengê Gelê Kurdistan dikim dema ku halo guh didina babetê me û rewşa me ya Kurdê Rojava. Spas. Mamosta te pêşgotinê bi xwe de jî te got. Te xaleka giring got ev roja cejna zimanê Kurdî ya 15 ya êva pêncê ev mixabin ew jî em bêjin nebêjin dibê kêmayîkek Di nav me Kurda de hinekî yekîtiya me ya çandê, yekîtiya me ya zimên bi rengekî neerênî dihêlê ku diyar bibe. Weke te jî gotî mixabin Kurdê me yê Bakur û Kurdê Rojava û beşek jî yê Başûr vê ahenga heldar dixin. Çima vê ahenga heldar dixin? Ji ber ku rastî niha du tîp nav me de hene, tîpê em pê dinivîsin, tîpê soranî ne û tîpê latînî ne. Ev cejna ya tîpê latînî ye. Ez xwe ev tîp û ev cejna zimên vegêdaye ji xwe nirxê me gelê heye, qedrê me gelê jê heye, ji ber xatirê ku diviya cejna hare jî hestê netewî geş dibin, girêdana bi kurdiyetê ve jî xurt dibe, geş dibe. Li cem me derbas bû rastî gelê me yê Rojava gelek partiyê me ev roja henê bi qedir pêk anîn rêveberiya me xweser gelek guhdayê de zanîngehê me Rojava guhdanê de yekîtiya me rewşenbîra guhdayê de partiya pêşberû guhdayê de gelek partî jî û kesê me serxwe jî guhdana vê roja ha ev roja henê jî bi nirx bi qedir pêşwaz kirin û kar jî anîn û ev jî dîtin weke erkekî netewî. Lê weke me gotî dimênê ser asta hinekî seqat ji ber ku ne Kurdê me seê pê dibêjin. Ev roja 15 heyva pêncê roja derketina kovara Hawara ya Seydayê Celadet ya ku 15 heyva pêncê 1932 hate derxistin, hate çapkirin weşandin bi tîpê latînî. Ev roja hinekî rewşenbîrê me ser asta va derê ku min behs kirî, kirine rojeka pîroz, kirine roja tîpê kurdî latînî. Rastî xelkî gam wiha em dine vê ber çimanê ew jî niha bi azadiya me ve hate girêdan, bi serbestiya me ve hate girêdan, bi perwerdeya me ya kurdî û zimanê kurdî û çanda me ve hate girêdan. Yanî bi rengekî geşbînî, bi xweşî cem me derbas bû û em jî kêfxweş in. Lê xwezî hemû miletê me pê li dar xistibana carna jê nakûyîna siyasî, carna jê lawazbûna heneka alîna nikarin vê roja henê li dar bixin. Lê wilo jî bi rojeka xweş, biharî, 15 hîva pêncê derbas bû li Rojava, Rojava pê kire aheng, pê kire şahî û nixasim saziya me ya zimanê kurdî SZK'ê jî ew jî li qaşlo ahengeka herî mezin Li wê dê li dar xist û akademiya û navenda saziya zimanê kurdî ya serek jî li Qamişlo vekir û wilo jî Yekîtiya me ya Rewşenbîr e jî bi şaxê xwe yê her neh şaxa jî ya navendî jî guh dane vê roja henê lê xwedî derketin ji ber xatirê ew jî rojeka bi hestê netewî ve bi kurdiyetê ve girêdaye û nexasim îro em rojava de azad in em serbest in ku em va çalakî heldar bixin. Baş e em ê dîsa vegerin ba we mamoste Saed Mihemed. Hûn wekû mamosteyê zimanê Kurdî jî karê we pîşeyê we berdewam dibe. Mamoste ji bo roja zimanê Kurdî xwendina we çi ye fermo? Belê destpêkê silav û rêz ji bo te mamoste Xan û ji bo mamoste mamosteyê mezin û hêja Biradost û ji bo hemû guhdarên Radyoya Dengê Kurdistanê û ji bo karmend û xebatkarên we jî. Spas. Bi rastî li cem me wekî saziya ziman, wekî desteya perwerde û fêrkirinê, wekî hemû şaxên perwerdeyê Rojavayê Kurdistanê li cem me roja 15 Gulan Yanî roja hebûnê ye, roja cejnê, roja zimanê yanî. Em wê rojê pîroz dikin wekî roj wekî cejneke neteweyî, cejneke kurdî, wekî roja hebûnê. Ji ber ku me hebûna xwe danasîn bi rêya vî zimanî. Me şoreşek çêkir, şoreşa me ji bo ziman bû bi rastî. Destpê Yekê dê me nikarîbû vî awayî em yanî carna jê digihişt astekê me nikarîbû em bi kurdî biaxivin li demên berê de. Lê li niha ewqa derfet cem me çêbûye em jî li gor wê derfetê jî em pêşketinê xwe ava dikin, em lêkolînê xwe çêdikin ser ziman, em şagirtan fêr dikin, em mamosteyan fêr dikin. Weke her tevgerek, weke her şoreşekê destpêkê de kêmayî derketin heta niha anha jî kêmayî derdikevin. Lê belê ew bi asteke giştî heta niha. Em şoreşeke ziman, şoreşeke Kurdî em didin pêş ji bo ku nifşên bê, ji bo mamosteyên, ji bo civakên din xwe karin xwe ji nû ve ava bike ser çandeke Kurdî resen. Li ser xwendineke Kurdî dûrî asîmîlasyon û pişaftinê. Bi rastî ji bo vê jî wekî Komîta Perwerdekirina Zimanan, wekî Saziya Zimanê Kurdî me çalakiyên cûr bi cûr, me şahiyên cuda me li dar xistin di roja ziman de û me gelek şahî pêk anîn heger li navenda bê, heger li tevî navendên Rêveberiya Xweser jî bi vê yekê rabûn, Zanîngehê Rojava, peymangeh, dibistan her wekî din. Ji xwe roja belavkirina bawernemeyên dibistanan çardê mehê bû, roja berê bû. Ew jî dûr dijî hat pîrozkirin roja ziman. Bi rastî yanî em dibêjin heta niha serkeftineke gelekî mezin heyî tevî kêmaniyan jî lê hin bi hin em hewl didin, em xebatê dikin, em kar dikin ji bo em asta pêşketina ziman di asteke bilind û berfireh de em bîn. Yanî em dibêjin asta pêşketina civakê, asta pêşketina asta pêşketina ziman ew e asta pêşketina civakê. Civakeke ku xwedî ziman be ew civak xwedî hebûn e. Baş e, em ê dîsa vegerin bi we. Mamoste Biradost Mîtanî. Mamoste hûn pir mijûlî serrastkirina dîroka zimanê kurdî û ziravayên kurdî û pîta nivîsê a kurdî û hemû karûbarên zimanê kurdî ne. Gelo Hûn ji bo pêşkeftina yekrêzî yê zimanê kurdî hûn çi difikirin? Yanî bo nimûne we jî anî ziman. Yanî ji bo roja zimanê kurdî hemû gelê kurd li her şûnekê girîngî nedan bi vê rojê. Gelo çi gerek e ji bo ku rojek tenê rojek were diyarkirin ji bo hemû gelê kurd li ser zimanê kurdî? Fermo. Belê mamosta. Mamosta ji xwe niha astengîn li pêşiya yekîrêziya me di zimên de heye. Em zanin ku zimanê Kurdî pirzarava û ev nabê kêmayî, ev dibê zengîniya zimanê Kurdî, ev dibê çanda wî ya xurt, ev dibê xaka wî ya Kurdistanê ya berfere, ev dibê cidabûna di neqeba xwezaya parçen û alînê Kurdistanê de, hiştiye ku ev zarava ev devok çêbûna, ev dibê sedema ku dîroka me zengîn e, em horî bûn, kaşî bûn, mîtanî bûn, mîdî bûn, lolo bûn, êlemî bûn, Ev we hanekî niha bingeha wê ev zaravê îro di nav me de ne. Ev ya ji cem min nabe astengî. Lê mixabin neyekrêziya siyasî ev astengî hene îro peyda kiriya. Îro wek axaftin, wek wek lêvkirinê zimanekî me yê tekane yekane nîne. Hê zaravê me her derekê zaravê xwe diaxivin, zaravê xwe dinivîsin. Lê ez hêvî me bi demê re ev ê çareser bibe. Çima hê çareser bê niha ez tê digihêjim em di ragihandina me de di alavê me yê rewşenbîrî de em mêzên ku îde kurdekî me bi soranî carna diaxivê carna bi zazî diaxivê carna bi hewramî carna bi kurmancî binê behedeyîn henî niha em zên beşûrê me başûrê me yê Kurdistanê weke bêjê sormancî çêbûwa. Taybet paytexta Başûr, Hewlêr, miletê me gelek heyî bi sorî û hikûmeta me tevlî hev daxilin ji tê digihêjin. Em ne nabê astengî ne ne û ne gelek zehmet e jî ji ber ku siba Kongreyê Netewî yê Kurdistanî ava bibe û biryarekê bide bê zimanekî yekana bi vî rengê hanê devkî werê axaftin wê çareser bê. Lê ya li cem min ez bi rastî bêjim ez nivîsandê de ez asê û ez zehmet dibînim. Çi manê em miletek in, em Kurd in, du tîpê me, du rengê tîpa li cem me heye. Ev ê henekî rastî ev niha me êşandina û dijminê me ji ber dikine kêmayî dibê miletek çawa bi du renga binivîsin, çawa bi du tîpa binivîsin. Ev gunehê me Kurda tê de heye. Tîpin tîpê me yê dîrokî ji xwe hene em bikevine lêkolînê li ser va tîpê xwe yê dîrokî lêkolîneka zelal, zêrîn tê de heye û dûvdirêj e û gelek dirêj e jî belkî dem jî têra me neke. Îro ez ez weke Kurdekî ez Kurdê Rojava Ez weke lêkolînvanekî, dîroknasekî baweriya min herî bi tîpê me yê soranî tê. Çima ne ez dibêjim ku ew dîrokê vegirêdayîna. Ew dîroka 6000 sal bûa vegirêdayiya. Ew bermayê Kurdê me Kotî yanî Cûdî û Kurdê me Somerî ne û yê Êlemî ne û yê Kaşî ne bermayê tîpên mîxî ne ku Someriya pê dinivîsan û bi demê re hatiye guhertin nûjenî ketiye tê de. Ber ev tîpê me sorî ez wilo dibînim ji lêkolîna min. Bermayê tîpê me yê zindî ne yê ku birayê me yê Kurdên Êzidî beriya sê 4000 sal 5000 pê dinivîsandin bermayê tîpê me yên Avestaî ne yê Avesta bi xwe ne. Yê Avesta ne ev tîpê me yê Soranî pê tî guhertin ketiye tê de. Lê ew tîpê Avesta bo tîpê bo tîpê nivîsandina gelê Rojhilata Navîn piraniya wa bo yê Mezopotamya heta tîpê me yê birayê me yê Erebî yê ku niha wilo ew camê re ew serdest in û bihêz in û heta miletê me tîpê me yê Sorî dikine tîpê Erebî ev tiştekî şaş e. Tîp ne tîpê Erebî ne. Qasim Dîmeşqî dibêje Dibêje tîpê Qur'ana pîroz tîpê Avista bi xwe re nehema weke wênana. Ehmed Kurê Wehşiyê Nebatî dibêje dibê tîpê Kurdî yê berê tîpê pêlewanî bûn. Ew tîpê pêlewanî ew ê ku ji Avistayî hatine nûkirin ketiye wana de bûne tîpê pêlewanî niha Ereb bêjin el hurûf el fehlewiya bê tîpê fehlewî. Dibê min xwe sih pirtûk ji wan dîtiya. Ehmed Kurê Wehşî Nebatî dibêje di do ji wan bi xwendina muregiran navî zimanê misilmantiyê ku niha milet navî kiriye zimanê erebî ew ew her du pirtûk sedara xurma bû çawa tê guhê dî de û ya yîtî tê çawa avdaniyê û şînatiyê tê karên ew tîp kurdî bûn pêlewanî bûn. Abdullah Xinîmî yê Misrî dibêje bêje tîpê fehlewî Tîpê destpêka yê erebî ne jî yê Quranê jî dibe gotina fehlewî zimanê kurda yê kevnar lugatul kurdul abtal ev xwe vê me xwe gotina wî ke vê gotina hat bêjî û pirtûkna navdar hene weke hezar şev û şevek elif leyla û leyla û pirtûkeke weke kilîle dem hene ew rojbê eba navî kiribû İbnül Muqaffa Ew roj bê ew ew pirtûk bi tîpê soranî nivîsana. Ew tîpê soranî di dema împaratoriya Exmînî de û di dema împaratoriya Eşkanî û Sasanî de bi hatine veguhastin heta di Cezîra Erebî de dikin. Girava nîvgirava Erebî de derkevin. Li wê dê birayê me Ereb ew tîp kar anîn. Ew daleqandineke wa her dihê wana bi wa tîpa nivîsandibûn. Ew tîp demê re pêş ketin Qur'ana pîroz dema hat bingeha wê ji wa tîpê pêlewanî bû. Vê vê tarî Ebû Eswed Duelî û Îmamê Elî silavê Xwedê lê bin nûkanê xal û tevger lebat herek nû danî ser wana. Sîbewê hat her bi farsî ne her bi kurdiya. Sîbewê yê ku bi navê wata gotina wî bêhna sêvê sêve wê. Ewî hat nûka rêzman ji wê nîsanê re danî û Ebû Xelîl Ferahîdî ewî hat nûka pêlewazî urûz jê re danîn. Niha tu ji kurdekî sorî bipirsê, tu ji kurdekî farsî bipirsê, dibêje wa tîpê erebî ne wê li wan nexweş ê. Ya bo çima tîpê me erebî ne? Tîpê me resen in, tîpê me ne me nivîsandina, rêzmanayên me ji xwe re nivîsandiya. Dibêje îro di nav me de hêja ew her du rengê tîpa heye. Seydayê Celadê Xwedê jê razî bê û Rojêr Lisko Di dema dawiya şerê cîhanê yekemîn de hestê netewî li nav mileta de geş. Weke em bêjin miletê me jî ne yeka. Miletê me jî parçe bû. 1400 dema Erebî Misliman hatîne miletê me parçe parçe bûn û gelek wa nexasim Kurdê me Êzidî koçber bûn di Rosya di Georgia û de miletê me pijiqî û her kesek giha derekê li wê deynûka li tîpê xwe yê bingeha xwe ya dîrokî nevegeran lê sorî Liyê Masî Soratî û liyê Evistaî û liyê Soranî hatin tîpna ji xwe re afirandin. Mixabin ev ê henekî du rengê tîpaka name de. Yanî vê jî bêjim hene belge destê me de hene. Miqdad Midhet baş e. Ew jî ji mala Bedirxaniyê ye. Ewî dema ku rojnama Kurdistan li Qahîre çêkir 1898 ewî bi tîpê Soranî nivîsandibûn. Lê mixabin roşenbîrê me îro hinkî sadena baweriya mixabin ya geleka bi çanda Wanayê bi hêza wanayê dibe bi tîpê erebî ya. Miqdad Midhet bi tîpê soraniyê kurdî zana. Tîpê me yê soranî îro birayê me pê dinivîsin tîpê kurdiyê resen in. E başe başe mamoste em îro ez zehmetiyê erê mamoste erê mamoste çawa bêjin nîsana me bê ye. Erê erê devok hesaniye dev bikin kenekê belê belê tevgera me ya kurdî karin devokiyekî tê çêkirin lê mesela tîpa henekî zehmetî pêşê de ew jî serrast jê re divê. Belê mamoste niha hûn dibin tîpên zimanê kurdî yên soranî ew resen in, ew esas in. Baş e niha çima Celadet Elî Bedirxan ev latînî derxist pêş? Yanî sedemê wê çi bû? Belê mamosta, ji xwe Seydayê Celadet û Celadet û keda wî ji xwe em dinirxînin bi pîrozahî, xwe bi zimanê kurdî re westandiya, xwe bi rêzimanî re westandiya, em em ji xwe em wî kêm nakin, em wî biçûçik nakin, bila kes ji me tê negihêje vê yeka ha, lê em bêjin Seydayê Celadet gereke wî jî weke miqdad hatibana rêziman ji tîpê soranî re danîbana, ew zengî kiriba xwe dikiribana. Sedemê çi bûn ez bêjim çanda Seydayê Celadet Çanda wê demê ya çanda şiyarkirina hestên netewî bû û Tirka jî wê demê de ew tîpê gotkirina tîpê erebî guhartin. Kemal Ataturk tîp guhartin, çanda xwe guhart, ewa jî Ataturk tîpna latînî peya kirin. Bandora Ewropa li vê alê çêbû, bi taybet ez vê jî ji birayê xwe re bêjim û ji guhdarê hêja re bêjim, Roger Lisko Ferensiya. Camêr Ferensiya. Ewî alî Seydayê Celadet kiriya. Seydayê Celadet heta ev tîpê hanê ava peyda kirin sih û yek tîp ji Kurda re çêkirin. Ev Seydayê bandora wê demê lê bû. Ji ber ku birayê me Kurdê me Sovyet jî Ereb Şem wa jî tîpna Latînî nivîsand ew jî tîpê Rosî bûn. Tîpê Sensekrîtî bûn. Mixabin Ev ev veqetana kete nav de her kesek bandora herêmayî lê bû hatin tîpna nû afirandin gor hestê xwe û gor çanda xwe ya ku pê bandor bûyî gerek weke miqad Midhat Bedirxan weke birayê me sor îro li wa tîpê me resen ve ger hebara ew tîp xweş kirbana nû kirin kirbana wa tîpa da bêje va sedema çanda Seydayê Celadet ji xwe çandeke berxwedêr e em kêm nabînin lê gereke Seydayê Celadet ew tîpê me berê xurt kirin Osman Sebrî jî tîpin peyda kirin sih û şeş tî bûn ewayî lev nekirin Mixabin bandora çanda bakur beşek mezin kurdê me li bakur bû hingî guhartin bû tirka tîp kirine latînî me jî gomê tîp naçêkin bêje bandora bakur li me bû bandora Ferensa li me bû bandora Ewropî ya latînî li me bû û çanda Seyda Celal di wê alî de bû heta û heta ku ew tîp afirandin. Ji ber sedema ev tîpê latîn me re çêkirin lê gereke Seydayê Celaletê hêja daha Xwedê lê bibûrê gereke tîpê me yê soranî pêşxistibana çawa zindî bû evistayî evistayî bû masî soradî masî soradî çawa bû soranî heta îro birayê me sorî jî tîpê xwe guhartin dixin pêş dêxin gor devekê werê pêk hatin gereke Seydayê Celalet ew xebata xwe ê çiqa baş bana lê çiwe qedehaya heta çareserkirina çikî zehmet a ew Ew keda xwe ya zimeyana netewiya bi nirx û pîroz xistina wa tîpa de çiqa niha îro astengî me dipeye nedibû. Niha îro em bi birayê xwe Sûrî em lev nakin rastî. Ew dibê tîpê me resin, em bê me resin, ew dibê zeravê me resin. Yanî nakokî îro name de peyda bûa. Lê em hêvî ne dîsa bi yekîtiya Kurdî, bi nêzîkbûna tevgera me, bi nêzîkbûna miletê me ev alozî hayî çareser bibî. Saed Mihemed, Hûn Wê barê de çi dibêjin we jî guhdar kir ku zimanzan dîroknasê Kurd Mamoste Biradost Mîtanî wiha dibêje, Pîtên zimanê Kurdî yên resen yê Soranî ye. Gelo hûn li vê barê de çi dibêjin? Belê, bi rastî wek gog mamoste Biradost got jî xwe em em lê zêde nakin dubare nakin tiştê ku got jî em jî Rojavayê Kurdistanê bi tîpên latînî dixwînin yanî em vegerin dîrokê wek ku mamoste Biradost got dîrokê yanî ew helbet ji me bêtir jî zan lêkolîn bêtir jî kirine em vegerin dîrokê dîrok ji me re dide xuyakirin jî ku Tîpên soranî destpêka kurdî berê tîpên soranî bûn yê ku ana soranî nivîsînin. Ew tîp bûn ji ji derxistina kovara Hawarê û pê de Mîr Celadet Bedirxan kirin tîpên latînî sala 1932an de. Û ji xwe got jî sedemên wêna jî em dubare nakin. Ji wê çaxê di bi rastî heta niha Ew tîp tên bikaranîn niha li cem me li Rojavayê Kurdistanê jî em wan tîpan bi kar tînin bi giştî yanî tîpên latînî em bi kurdî dinivîsîn em pê dixwînin jî. Pirtûkên dibistana vî rengî hatin nivîsandin. Pirtûkê me yê astên zimên ê perwerda em vê em em li gorî wan didin yanî bi rastî. Fermo. Wek an helcem me mesela em sê astên kurdî em didin vê de perwerdeyên zimên em. Pirtûkê ku gujmer hatin ji Enstîtuya Kurdî ya bajarê Stenbolê ji wir hatin gorî wa ew jî tîpê latînî ne em em rêziman didin. Astên zimên em li gorî wa didin yanî her wiha pirtûkê dibistana jî giş tevlî bi tîpên latinî hatin nivîsandin. Rojavayê Kurdistanê yanî dibêjin milet yanî dibêje meselen tîpên soranî zehmet in li ser wana milet dibêje em meselen dûrî me yî yanî dûrî nivîsandina wa yî yanî tenê erebî dizanin û tenê latînî jî dizanin ji ber ku bi îngilîzî xwendibûn ji ber vê yekê ji ser wa hêsantir bû ku bi kurdî tîpên latînî bixwînin. Ji ber vê yekê jî piçikî xwe dûr dixin jî tîpên sorayanî dibêjin ne dûrî devikî me yî ne dûrî dûrî devikî me yî dûrî nivîsandina me yê yanî ez dibêjim em anha diva bi lihevkirineke giştî çêbibe destpêkê di warê siyasî de piştre yekbûna çandî çêbibe, yekbûna hunerî çêbibe, yekbûna ziman û rêziman û yekbûna tîpa çêbibe wê çaxê em karin wekî tecrûbakê li hemû beşên Kurdistanê pêk bîn em tîpa bikin yek. Lê anha li ser vê astê li gorî anha tiştê ku em dimeşînin bi rastî zehmet e tîpên soranî derbas bibin nav ana branş û minhacê me ku anan pêk tînin ji ber ku Tîpên latînî ne, hêsan in yanî me me gavin pêş gelekî pêş dijî avêtine li ser van tîpan yanî ser asta Rojavayê Kurdistanê bi tenê gelek rêzimanzan û zimanzan û lêkolîner xebitîne li ser van tîpan lêkolînin giranbuha kirine gelek pêşketin dane xuyakirin. Her wiha li Bakurê Kurdistanê jî yanî gelek pirtûk derdikevin holê her çend rokê beriya demekê pirtûkek derketibû holê Rêbera Rastnivîsê ew jî bêhtirî 20 rêzimanzanên navdar li ser xebitî bûn yanî pêşketinek gelekî mezin çêdibe di di warê tîpên latînî de jî ez bêjim ew tîpên latînî ne zû derketine nûjenin yanî ji ber tîpên din ve lê ew jî pêşketineke baş çêdibe yanî em dikarin ser wa tîpa jî pêşketinekê çêkin rêzimanekî xurt ava bikin yanî gelek zimanên cîhanên ser wa tîpa ava bûn yanî ez bêjim ne şaşige em jî ser wan jî zimanekî ava bikin lê belê ez dibêjim yanî ku mero li dîroka xwe vegere jî wê baştir bibe. Baş e gelek baş e. Mamoste Biradost yanî niha bi nerîna we ji bo ev proja zimanê Kurdî ber hev werê û pêşkeftineke di xwe de bibîne û veguhertinekî baş ji kokê de çi pêwîst e Werê pêşxistin bi taybet ji aliyê zimanzan û ronakbîrên ku di biwarê ziman de xebatê wan heye. Niha bi rastî pir radyo, televîzyon, kanal pir hene ê kurdî. Lê me nedî ji bilî mijara siyasî an ê civakî teng Derbasî mijarên wêje û bi taybet ziman, ziman nebûne û nabin. Yanî lawaz e, pir lawaz e. Gelo çi pêwîst dike û çi gerek e ji bo ku ev mijara ziman pir derkeve pêş ji ber ku gelek alî, gelek rêxistin Hene jî bi rastî zimanê kurdî esas nagirin yanî gelek rewşenbîr jî hene ji min re jî gotine yanî car heye li rojê zimanê kurdî gez dibêjim ji bo gelê kurd bes vê rojê rojê cejna zimanê kurdî bi zimanê xwe binivîsînin Gelek hene rexne kirin dibêjin ma çi ye ma hema zimanê ma Cezayir zimanê Kurdî bû ew zimanê xwe yî netewî bû zimanê Fransî diaxifin bi ê Cezayirî naaxifin a bûn dewlet û dewlet vê rengî yanî wek bihane dibînin yanî dibêjin ziman ne tiştekî serekî ye Ji bo miletekî azad azadî û serxwebûna wê esas e. Êdî baş e eger pirsyar di vir de ye mamoste yanî hûn çi difikirin bi vê rengî? Belê mamoste. Ji xwe te gelek xal paya kirin. Ez ê ji xala dawî dest pê kim. Ziman netewa. Kesên netewa xwe xwedî derkevê wê zimanê xwedî derkevê. Mecalê digot ziman nasnameya. Lê vê dawiyê min gotineka ronakbîrê mezin Abdullah Ocalan yê ku niha zindanê de min hêvîne bi azadiya wî bê gotiye ziman bedena. Rastî ziman bedena. Yê ku zimanê xwe winda dike yanî kesayeta xwe laşê xwe winda dike. Bedena xwe winda dike. Ev gotineka fîzîkî û netewî peve girêdayî ya. Ez zimanê xwe winda bikim ez mame biradost lê ez bûme yekî dî belkî navê min jî ne biradost bê. Navê min jî ne bi zimanê min bê. Mêjiyê min jî ne bi kesayeta min ne netewî bê. Madama Zerdeştê me kal bêje bê çak biranima çak biaxive û çak bika. Yanî kirin û axaftin bi ramanê ve girêdayiya. Dema ku ramanê min ne bi zimanê min bê ez ê ne ez ê ne biradost bim. Yê Kurd ne bi zimanê xwe biaxive wê ne Kurd bê. Ew herê bikeve kirasê çi miletî Tirkiyê de wê ku wî biaxive nema ber Kurdê dikeve. Ew kesê ku tenha diyar kirin ew ê xwetine siyasî dibêjin û Cezair dibêjin ew kes ji lewma encamê wayê serkeftinê netewî kêm in kêm in qels in. Rihê berxwedana netewî bi xwe li cem wan nîna. Xebata netewî bi xwe li cem wan nîna. Mamoste bawer bike mamoste bes di vê xalî de mamoste di vê xalî de ez tişkî bêjim. Ya kortêxê ne li nizikê kortêxê. Erê mamoste. Ne bi zimanê xwe bixebitê vale ya. Mamoste. Xebata wî bê encama. Te behsa Cezair kir. Cezair bi zimanê Fransî ne ew nexweşîkeka. Ew nexweşîkeka. Her milet bila bi amazîgî be, bila berberî be, bila bi erebî be, bila bi çi zimanê wê xakê bila bi zimanê be hingî welatê xwe xweşik resenî ava kiribana. Cezair heta niha mixabin hinekî neresene di çanda xwe de ama em kêmaya Cezair me re jî derbas dibe. Miletê amazîgî yê Fransî diaxivin çiqa aciz dibin. Niha ew jî camêr ne weke me pisporê netewa xwe hene dibê çima ama nûka niha dawa radyoyê amazîgî dikin, dawa televîzyonê amazîgî dikin, dawa perwerde amazîgî dikin. Camêr nûka bazanin ku nexweşî keke nava da. Ma em dixwazin ew nexweşî nava de berdewam bê. Mamoste Yadî mamosta. Fermo. Ji xwe mamosta Saad ez spasiya wî dikim dema ku qayîl bê bi rinkê roşenbîrî û netewî dibêje em li dîroka xwe vegerin dibê mecarê bi soranê nîsan ya ez gelek kêfxweş im. Lê tişta ku wî jî paya kirin ha ez jî pê re ma ez jî sezekê de ma ez lêkolînê dikim min pirtûk li ser zimana zimanê kurdî çêkiriye ez bi hezara miletê xwe keç û xortê xwe perwerde kirine ser tîpê latînî. Ez jî hez ba tîpa dikim ez jî xebat li bin sehawî dikim lê min xalek dîrokî paya kiriye dema ku Ev westana ku me tîpê latînî kiribana, me li yê sorî kiriba em ê bêhtir pêş ketibana, me ê pêştir bana, hestê me ê bêhtir nêzîkî hevdu bana, yekrêziya me bêhtir çêbûbana. Lê ez niha niha serê morê jê kirin, niha ez vê jî bijim ser xatirê zimanê kurdî tîpê latînî rejîmê ez sê salî mamosta bûm berda berda min ser xatirê va tîpa. Nîz ez amade ma ez çiqa goraniya ez ber va tîpa de bin ez bidim ber min bo tîpê min bo nasname û bedena zimanê min ê netewiyê kurdî. Dîsa ez hejwa dikim. Lê ez nexweşîkê di nav me de paya dikim çawa wê bê yek. Bawer bike mamosta Sead got ku miletê me tîpê latînî bêhtir xwe digihînê de ber muzîkê îngilîzî ya. Ez bêj ji xwe wî û tevere bêjim ji guhdara bêjim. Miletê me yê Rojavayê Kurdistanê ew perweda û ew tîpê ku birin bi tîpê erebî ew xwe ne erebî ne tîpê soranî ne. Wextê ku min ji wa tîpa dest pê kiribana serkeftinê me wê sê qet ban ji tîpê latînî. Ji ber çima niha mamosta Saîd zanî bawer bika carna jê kes nama me re derbas heta asî em wa perwerde dikin hê tîpê deng cem naderîxin. Hê dikevina astengiyê de. Ha niha di posta de di nama de Facebooka de WhatsAppa de mecla miletê me niha bersiva hevdu didê bi Kurdî hêwarê Kurdiyê tê giyanê wana bi tîpê bijin tîpê Erebî ne dibê tu çawey tu başî cenat naz nalev dikin bi wa tîpê ev xwe sorînîn Kurdî resenin lê bi tîpê erebî bersiva hebûn. Nîşana çiye? Nîşana ku bingeh bo are heya. Bingeh bo are heya. Yani jî hesanî bana. Heta ku em mamosta Saîd dengê min dike. Em heyva sê heyva bi astekê ve dimênin dibê salek sê aste em dinê de heta ku miletê me xweşik perwerde bî. Bawer bike deh roja tenê mo perwerda va tîpê sorî da va miletê xwe di cihê serketibana. Ji ber çima bingeha wa tîpê soraniya, mêjiyê wa tîpê soraniya. Vêca mesela ku zarava ez zanim nexweşîkeka ew jî vêca yekî kurdî jê didê. Te got bi çi rengê meyek ez vê jî bijma guhdarê hêja we biraderê delal. Mixabin mêjiyê. Roşenbîrê me, zimanzanê me, piranî mêjiyê me siyaset e û ew siyaset jî bi alîkî ve girêdayî ye, partîkî ve girêdayî ye. Başûr bê, li bakur bê, rojava bê, rojhilat bê. Ji ber çima partî rastî partiya tekoşîn bêhtir kiriye kesê ser xwe. Tekoşîna siyasî bêhtir kirine. Yanî ew bûne rêveber, ew bûne desthilatdar, desthilatdar di nav welatê me de. Lewra vêca roşenbîrên me jî bi ava hatine girêdan. Ji xwe siyanta min wa roşenbîr çi partîtiyê de bê, lê weke te jî pirsî roşenbîr dema ku serbixwe bê bila girêdana wî ne jî hebe xem nakî. Bi serbixwe di xizmeta zimên de bi ranimê ku hêza wî hebane ji qasî hêza va partiyê me niha sazîkek ava kiribû. Sazîkeka zimên yan sazîkeka roşenbîrî tekane, yekane yan her parçeyeke Kurdistanê jî yan ser asta Kurdistanê seêb sazîk ava bibana. Dermanê me sazîkek ser zimên ava bibê weke çawa em niha em kûne ser nakirin. Partiyê me tevî henekin tevî kenekê ne me hin Kurdan Manya Kurdî Netewa Kurdî bi ser bikevê. Ew bi ser ketibana saziya zimên ser ketibana û saziya zimên xwe vegera hebana wê zara jî sivik kiribana dû kiribana. Mamoste, mamoste, mamoste pir baş e. Mamoste pir baş e. Mamoste em dixwazin ji ber ku tu di rêveberiya Yekîtiya Rewşenbîrên Cizîrê de jî û li Girgilekê ez dixwazim Wekû yanî rexne bê yan tiştên ku çavdêrên me ên ku zimanê kurdî rexnê xwe dikin li ser xweseriya demokratîk dibên xweseriya demokratîk destpêkê pir mesela kurdî zimanê kurdî da pêş lê mixabin di vê dawî de çiqa civîn çêdibin li ser televîzyona gîb erebî ne. Heta serkeftina Qesedê gî bi erebî axifîn. Yanê çil Kobanî be heta li Kobaniyê, heta li Eyn Îsa, heta li cihê destpêkê ku li aliyê Baxozê ku serkeftin ragihandin gî bi erebî. Yanê gelo çima bi erebî? Yanê gelo çima Yanî biratiya gelan ma çima mafê gelê Kurd tê xwarin? Yanî çima xweseriya demokratîk ditirsê ji vê zimanê Kurdî? Yanî çima? Yanî ji bo ereba razî bike illehî zimanê erebî bike esas yanî. Yanî timî em tê koyla bin yanî ev nirîn hene. Hûn çi dibêjin? Mamoste nirîna min seriya te û seriya wan a. Rastî destpêka şoreşê de Rêveberê me yê saziya li me zimanzana divegerehan ka wergerana vê gotê, ka vê hevokê, ka vê kîtê ji me re bike kurdî. Ji xwe li gor pêşketina ku niha li gor waqekê me ye jî pêşketina heyî di asta zimanê kurdî ji xwe em şaz in. Pêşketina heye bi nifşê me yê nû re rastî. Nifşê me yê nû dibistana pêş dikeve resenî mezin bê, ser çand û zimanê kurdî mezin bê. Ev serkeftineka. Lê behsa saziya Mamoste ev ne ku siyaseteke rêveberiya xwe ser diqina ereba qayîl bike xwe dûrî zimanê kurdî dike. Na. Û mînaka Hêza Sûriya Demokrat dema li Dêra Zorê, li Boxazê, Baxozê bi erebî de ew nexmekê me yî, ew nav ereba ê de ya, ew jî nexmekê em nakim wala em nabêjin xwe dûrî kurdî qeraya. Lê sûncê kesê me yê kurdî ya ji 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 saziya şaredariyê em dest pê bikin, ji ya Yekîtiya Rewşenbîr a, ji ya Yekîtiya Nivîskar a, ji ya Meclisa Zagonsaz û ya Meclisa Pratîkê, mesela tenfîzî em ji wa dest pê sûncê kesa ya. Kes carê bi eşq bi kêf xwe berê xwe dana zimanê Kurdî. Niha mixabin ew eşqa geleka sûncê wa sûncê wa kesa ya. Lê gelek rêveberî lê xwedî derkeve bêçime ev tişta bare çê wa. Sûncê wa kesa ew nema îda gelekî bi Kurdî dinivîsin. Niha şarederî Daxuyaniyekê binivîsînê, biryarekê binivîsînê, bi erebî dinivîsînê. Niha çand û huner tiştekî binivîsînê bi erebî dinivîsînê. Mixabin dibistanê me dibistanê me ez vê rexnê komîta me rêvebirina dibistana jî dikim. Ew jî mixabin îda danezanên wa rêveberiya bûne bi erebî. Ev sisûneke buhare ji wa. Li vir gereka rêveberiya xweser lê vegerê bê serrastê bê çima hûn wilo ne. Lê sûcê kesa ya. Ew bi eşqa berê bi eşq tevî dibûn buhara sar bo kêmayîkeke gereka bawerî ne hema eşq tenê. Baş e mamoste, baş e mamoste. Erê mamoste tu dikê hestî kesa û niha jî tu dibêjî rêveberî jî wiha wiha dike. Ê mana di vir de rêveberî çima biryar nadê? Yanî wekû çawa demekî li Efrînê biryar da erebî qedexe kirin. Tiştê rejîmekî qedexe kirin tiştekî nuh derxistin meydanê. Gelo çima li Cizîrê yanî û li Kobanî va sîstemê nameşînin ku Kurdî esas bê piştî Kurdî Erebî bê? Belê, ev min ji te re got, min got ne siyaseta netewa demokrat a dê lê ev kêmayî çê bên. Na. Ev sûncê va kesa ye ji rêveberiyê de heta şaredariyê de. Sûncê kesa ye mana kes di rêveberiyê de na. Ew kes mixabin gerek li zimanê xwe xwedî derkevin. Lê niha weke min jî ji te re got. Min got gereke rêveberiya xweser biryara derêxê bê çima ev vegerandina ha henekî çê bi zimanê kurdî de. Çima hon pelkê xwe ne bi kurdî nivîsin. Çima arşîva we ne bi kurdî ye. Yanî ev kêmayî çêbo sistbûn di derine de çêbo. Ji xwe ne giştiye jî em vê jî bêjin. Hê jî nirxê zimanê kurdî hebe. Hê jî pêş dikeve. Hê jî em karin herin şaredariya em rexna şaredariyê bikin. Hê jî em bêjin çima hûn ne kurdî nivîsin. Hê hene guhê xwe bidine me. Lê hêzek divê rêveberiya xweser bi hêz, bi proje li pişt vê projeyê rawestê û pêk bênê û wek got netewa demokrat bêjê ereba bi erebî binivîsin, bêjê kurda bi kurdî binivîsin, bêjê şaredariya bi sê zimana binivîsa. Qedrê siryaniya bigire, qedrê ereba bigire, qedrê kurda bigire. Mixabin ev proje bi demê re weke niha te jî rexne kirî û ew ê got rexne kirî û ez jî Çê dibe dilê me têşê. Ez çima nav wa de ez bi heyf çima pelka we bahiya. Me ne tu Kurdî bê wela wilo ji me re hatiya em dinivîsin. Ev kêmayî re yanî nadiriya radyoya gelê Kurdistan e ez vê banga me rêveberiya xweser dilşewatî dilşewatî û dilêşî go bixwaze netewa Kurdî qenc rûnêne û ziman bedene weke rêber ronakbîr Ocalan gotî ziman bedene gereke bêje bi zimanê xwe binivîsin Kurd bino. û ereb zimanê xwe binivîsin. Ev kêmayî ji aliyê rêvebera xwe ser ve ye. Gelek baş e em ê biçin ba mamoste Saed. Mamoste Saed hûn di vê barî de çi dibêjin? Yanî va xweseriya demokratîk çima bêtir ber bi erebbûnê diçê di aliyê girîngî ziman de ê kurdî lewazbûnek çêdibe? Gelo yanî va ji bo razekirina ereba ye lê lê Amerîka ye lê rejîmê ye lê ji bo çi ye yanî xelk dipirsî yanî gelek çavdêre ne dipirsin yanî gelo çima li Rojavayê Kurdistanê destpêkê pir bi germ bû bi germayîkî xweş bû zimanê Kurdî niha jî lewaz bûye? Belê bi rastî ne ji siyaseta rêveberiya xweserê ne ji siyaseta biratiya gelanê ku zimanekî yan jî pêkhateyekî bide pêş ser hesabê zimanek yan jî pêkhateyekî din. Yanî hemû ziman û hemû pêkhate derfet ji war vekirî, derfet ji hemûyan vekirî. Rêveberiya xweser wekî netewa biratiya gelan Vekirî derfet ji hemû pêkhate ku bi zimanê xwe fêr bin, zimanê xwe bixwîn binivîsîn. Lê qestî ji milet îcad vir de. Milet bi rastî destpêkê wekî Saziya Zimanê Kurdî da perwerdeya fêrkirina zimanan me me wek hemleyekê çêkir. Em li saziya geriyan, em çûn şaredariyan, em çûn saziyên aborî, saziyên tenfîzî, meclisa tenfîzî yanî em li saziyan bi giştî geriyan wekî hemleyekê me got divabê hûn tevlî asnê ziman bibin, hûn karmendên xwe, mozifê xwe fêrî ziman bikin ji bo ku dan û sendinê we bi kurdî bin, belgeyên wenî fermî bi kurdî bin. Bi rastî destpêkê de piçik wilo beşdarî çêbû. Tevî ku hindik bû jî lê beşdarî çêbû. Lê hin bên ew beşdarî jî qelstir bû yanî wek xwe nema. Heta niha ez karim bêjim beşdarî yanî heger nema bi gelek kêm bûyî ew beşdariya saziyan kesên ku saziya kar dikin yanî. Me pêşniyar kir wê demê jî me got heger derfeta karmenda tune be em ê mamosteya bişînin cem we bera di nava dewamê win fermî de mamoste bê cem Mamoste yek deqe ma yek deqe ma mamoste saet yek deqe yek deqe mayî hûn dikarin yani ew ê wekû banga we çi ye? Banga we ji bo gelê Kurd, ji bo xweseriyê û ji bo gelê Kurd bi giştî. Fermo. Baş, ji bo ser asta Rojavayê banga me em bi hêvî ne ku hemû kes tevlî perwerdeyên ziman bibin, ji bo hebûna xwe bidin nasîn û em zimanê xwe bidin pêş. Ser asta Kurdistanê em bi hêvî ne ku yekîtiyeke siyasî çêbibe û yekîtiyeke çandî çêbibe, yekîtiyeke hunerî çêbibe, hemû rêzimanzan, rewşenbîr li hev rûnên û em karibin bigihêjin zimanekî. Yeker û zaraveyeke yeker, nivîsandineke yeker ku em karibin xwe bidin bê naskirin ji bo hemû gelên cîhanê. Gelek spas, gelek spas ji bo her du mîvanên me yên rêzdar bira dost Mîtanî zimansan û mêjûnasê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê her wiha birêz Saed Mihemed zimanzan û mamostayê zimanê Kurdî li Qamişlo ew jî bi me re bû spas ji bo her kesên ku guhdar kirine û şopandina bernameya ji Rojavayê silav û rêz ji we re ji bo demeke din her bimînin di xêr û xweşiyê de.